Jêderên dîplomasî pêşbînî dikin ku di demeke nêzîk de her yek ji Siûdiyê û Qatar û Tirkiyê bi beşdariya hin yekîneyên leşkerî yên Brîtanî û Emrîkî operasyonên bejayî li Sûriyê pêk bînin ji bo şerê rêxistina DAIŞê bikin û ta hêzên opozisyona Sûriyê wan deveran kontrol bikin. Wezîrê Derveyê Siûdiyê Adil El Cubeyr ji kanala CNN re ragihand ku wê Siûdiyê hin hêzên taybet bişîne Sûriye. El Cubeyr her wiha got ku tenê guhertina rejîma Esed û cîbecîkirina çaksaziyê wê rêxistina DAIŞ li Sûriyê ji nav bibe. Her wiha berdevkê leşkerî Erebistana Siûdiyê Lîwa Ehmed Esêrî doh ragihand ku wê hevpeymaniya leşkerî ya Îslamî ya li dijî terorê di demeke nêzîk de ronahiyê bibîne, wekû amajeyekî bi operasyonên leşkerî yên ku Siûdiyê berî demekî ragihandibû ku 34 welatên Erebî û Îslamî li xwe digire, wekû Tirkiye, Pakistan, Misir, Erebistana Siûdiyê û welatên Kendava Erebî. Lîwa Esîrî di hevpeyvînekî de li gel kanala Rûsya El Yewm ragihandibû ku wê balafirên Siûdî bi hevrêzî li gel hevpeymaniya navdewletî operasyonan li Sûriyê pêk bîne, bê ku tu hûrguliyên din eşkere bike. Ji alîkî din ve cîgirê Serokê Amerîka Joe Biden ragihand ku eger krîza Sûriyê di riyên siyasî re newe çareserkirin, Gelek welat amade ne ku krîza Sûriyê bi riyên leşkerî re çareser bikin. Lê di heman demê de Biden got ku çareseriya siyasî baştir e ji ya leşkerî. Lê eger rewş nehat guhertin, Amerîka neçar e ku di riyên din re krîza Sûriyê çareser bikin. Li gorî jêderên El Quds El Erebî ku dema operasyonên bejayî li Sûriyê werin pêk anîn, wê devereke aram li ser sînorê di navbera Sûriye û Tirkiye de were avakirin û her deverek were standin wê bikeve di bin kontrola opozisyona Sûriyê de. Helebçe Sadûn, Ark.